Partiya Dad û Geşepêdan AK Partî namzetên xwe yên Bakurê Kurdistanê aşkere kir û dest bi xebatên hilbijartinên yekê mijdarê kir. AK Partiyê ji ber encamên heftê Hezîranê di lîsteyên xwe yên namzetiyê yên Bakurê Kurdistanê de guhertineke berfireh pêkanî. Namzet jî amaje dikin ku ew vê carê ji encamên yekê mijdarê bihêvîne. Yekê Qasîmê da ji bo aşîtî, ji bo xizmetê, ji bo çareseriyê AK Parti lazım e. Ji bo Türkiye'de kaos çênebe û AK Parti adayê xwezî guherandin, adayek gelê me dixwaze, adayek teşkilatê me dixwaze, wan adaya danîn. Yani duruma heftê Hezîranê û yekê Qasîmê behev nemînaye. Namzet amaje dikin ku wan peyama xelkê ya heftê Hezîranê baş fêm kiriye û dê stratejiyên xwe jî li gorî vê yekê bimeşînin. Pir zêde hatin ser AK Parti, pir zêde çûn serê. Ji belavî eva milletvekilî kem derxize. Mîja îna dikin li Diyarbekir û Tavakê Doğu Güney Doğu zêde milletvekilî derxir. Li bütünê avaya Türkiye gişî jî zêde milletvekili derxir. Gava araştırmayı çêbûnû jî oy gelek zêde bûne. Ji belavî em ê bişoxulin. AK Partiya heftê Hezîranê de li Amedê parlamenterê duyem bi kêmasiya 8044 dengan ji dest dabû û her wiha li tevahiya Tirkiye jî bi kêmasiya 9340 dengan desthilatdariya tena serê xwe ji dest dabû. Rayedarên AK Parti amaje dikin ku lîsteya wan a namzetan li gorî heftê Hezîranê vê carê xurttir e û ew di wê baweriye dene ku dê vê carê li Bakurê Kurdistanê hejmara parlamenterên xwe zêdetir bikin. May Yüksel, Rûdaw.